Baş ez te spas dikim mamoste em vegerin xala diduwa piştî serdana a şanda Qesed Mesed bo Şamê û beşdarbûna Thomas Barak û nûnerekî Fransî jî û civîn tewa bû çû Foza berpirsa wê şandê Foza Yusuf got ku hikûmeta Şamê ne pabend e bi wê rêkeftina General Mezlûm Ebdê û Ehmed Şera. Û wek tê xuyankirin yanê civîn ne bi serkeftî bû û heta te dî yanê ewî nûnerê Amerîka jî hinek helwestna wisa tund beramberî wê şandê stand û daxwazê wan filan. Wek mamoste Hûşeng Gosê te çawa hew civîne, hew rêkeftine kevin û a nuh û hev dayîn û standin û encamê wê şandê çi bû yanê çawa te dixwînî? A kevin min berê helwesta xwe li hemberî wê got mûwek di navbera wê û teslîmbûyînê de ye. Mûwek yanî kesek naçe heqwa ser tenazul nake ji hikûmetekî wek hikûmeta Ehmed Şere kesekî pir lawaz, pir bêhêz, pir têkilî wî tune di meha Adarê de. Yanî te digot qey kêr li ser stiyê Mezlûm Ebdî ye û çiye van tenazulatê hanî kirî. Li gorî nerîna min qesedê li xwe hay hat û ev rêkeftina Qamişlo jî piçekî hêzê da qesedê piçekî li xwe vegerin. Tiştê ku ez dixwazim bang jî dikim di rêya programê te de û ez dim qey niha li me temaşe dikin yanî ev kesên biraderên Apoçî jî niha temaşe dikin. Bere çokê wan sis nebe. Bere ji Şamê re ji rejîma Ehmed Şer'e tenazul re nekin, ser hişk bin, enîd bin, têkoşer bin. Têkoşîn ev e. Carek di do sisê de hezar biçin Şamê derî ji diyalogê re vekirî bin. Her tim bêjin em li gel diyalogê ne, em li gel çareseriyê ne, em nizanim çi bêjin lê tenazul nekin. Niha Apo jî dibêje wexta ku ketî hepsê û heta niha çareserî û çareserî bes Apo çi tenazul dike? Gerek ev biraderê han biraderê me yê Qesedê Mezlûm Ebdî, General Mezlûm Ebdî, General Bahoz Erdal, ez hêvî dikim General Fozel Yûsif, General Îlham Ehmed, ez hêvî dikim, ez reca dikim nakokiyên rexneyê ku min ji we re gotî de yanî hemû li alîkî yenî ji rejîma Ehmed Şere tenazul nekin, ji gefxwarin û tehdîdên Emerîka re çavê we neşkê, netirsin. Win xurt in. Niha jî xurt in, sibe jî xurt in û Kurd wê li pişta we jî bin. Tenazul nekin. Carek, du, do, sê, deh, tim axaftina we, xîtaba we Tim vê bêjin. Em nehnu munfetihûne ez biçekî bi erebî bêjim ji ber ku bakurî kesek li me temaşe nake yanî kurdê rojavan yanî bi vî şêwazê yanî em tim amade ne ji bo çareseriyê ji xwe bavê diyalogê em in û diya çareseriyê em in û bi vî mintiqê hanê herin Şamê herin Helebê lê tenazulên stratîjî nekin. Bi hewl bidin ev tiştên ku ku we gotî wekî wekî şêra wekî têkoşera biparêzin. Dilê me neşkînin, hêviyê me neşkînin, baweriyê me neşkînin yanî me 40 sal 50 sal venegerînin berê. Bi qasî heqas ev hêviyên ku li ser we win jî wekî Qesede û Encumena Niştimanî ya Kurdistanê ENKS ku Encumena Niştimanî ya Gelê Kurd li Sûrî ENKS hêviyê me neşkînin. Dilê Kurda pir hatî şkenandin, bere di van salên dawî de em piçekî çavê xwe li ser azadiyê vekin, çavê xwe li ser mafê xwe vekin, em xwe bi we bibînin, em xwe bi we yanî çawa xwe bibînin yanî iftixar bikin. Tu digêje ez çi dibêjim? Belê belê. Ez ez hêvî dikim ku xem nake. Biçin Şamê carek di dost û li nava medya de di nava medya cîhanî de hemleyekî çêbikin. Apoçî kal kur in. Apo PYD û Salih Muslim û ev Sînem Mihemed ewa ku li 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 Washingtonê ka çi dike? Xalid Îsa li Parîsê gerek çi dike? Buha navî çi ye? Newaf Xelîlê li Boxum ka çi dike? Hemlakî di medya Ewropî de ji bo mafê Kurda. Yanî heta ku hat û pere bidin şerîkatê evî eleqat amê û reklam û propagandeya ji bo daxwazên Qesedê piştgiriya Qesedê. Bere ne veger wekî berê, wekî dema DAIŞ'ê. Filmê sînema li ser Qesedê dihat kirin, pirtûk dihat kirin, pere didan xelkê ji bo reklamê werin kirin. Ana wextê wê ye. Ana dema wê ye ku hemleyekî reklam di nava dinyayê de tu dibîne, tu dişopîne. Hema yekî siyasetmedarekî Ewropî gotinekî nexweş di heqê Qesedê de û di heqê Kurda dibêje, hevalê Ehmed Şerh difirin. Tom Barak gotinekî nexweş dibêje, baskê wan çêdibe, perîkê wan çêdibe, difirin û êrîş dikin. Êrîşî Kurda û êrîşî Qesedê dikin. Wên dikarin ew hêz li cem we heye, ew ekonomî li cem we heye, win Norse Press çend nivîskaran ji min navî wî çi ye wê Himsî kirîne. Adil Hindî. Adil Hindî kî ye? Herin ji xwe re nivîskarên Amerîkî bikirin. Yanî mebesta min ji vê meselê stratîjiya wan piçekî ders û qudwe û pêşengî ji tecrîbeya Kurdistana Iraqê bigirin. Ji birêz Serokê birêz Mesûd Berzanî û Serokê birêz Rehmetî Celal Talbanî bigirin dema ku herdu yek bûn dikarîn dikarîn Paul Bremer jî bişkînin, dikarîn federasyonê di hundirê destûra Iraqê de tekez bikin, dikarîn hêza pêşmerge biparêzin ku bibe hêza parastina Kurdistanê. Ew jî dikarin. Belê. Hêviya me, daxwaza me ji wan ev e, nameya me ev e. Berê jî wilo bû jî niha jî wilo ye. Baş. Yani ez rexne dikim, rexneyê min li wan hemû giş girêdayê PKK ne yanî. Ne ne ji ber ku ez ji Qesedê û xweserî û rêveberiya wan aciz im, çikî wilo tune ye. Baş mamoste yanî niha rola Tom Barak û rola Fransî di wê civînê de yanî rola wan wisa sembolîsk bû, wisa remzî bû ya jî çi rol lîstin û çi çêbû ji nifka de hev camêre derdikeve û bi xebera û bi sixêfa bi qese derdikeve û wan ditirsîne û wan gefa li wan digire û dibê biçin Şamê û filan û bêvan yanî yanî rola Amerîkî sembolîsk bû di wê civînê de yanî hate kirîn hev camêre çawa bû û heta Fransî jî rola wan lawaz e yanî di vê di vê civînê de rola wan çawa dixwînî? Na, na ew civîna destpêkê yî me ne nikar wilo li ser de. Civîna ewil e. Civîna ewil ku berpirsên navnetewî Amerîkî û Fransî jî de hazir bûn. Vana tiştên mustehîl nexwestin. Gotin em dixwazin navê cumhuriyetê bibe Cumhuriye Sûriye ev yek. Em dixwazin misoger yanî em tevlî artêşa Sûrî bibin. Bes wekî kutle ne em bihelînin ev şervanên Qesedê bimînin navê wê bibe firqa nizanim çi. Bes ne tu wan bela wela bike, tu wan bişîne sahil û tu wan bişîne der'a û tu wan te ew qeweta hanê hêza eskeriya Qesedê tu bela bike û tu çeka çek û sîlahê di destê Qesedê de ji nişkî ve di 24 saeta de bibe milkê artêşa Ehmed el Şera. Yanî daxwazên pir maqûl, pir normal bûn. Normal yanî ev piçekî dextê li Qesedê bikin û van axaftinê hanê bikin li gorî min normal e. Lê tiştê ne normal ku Qesede bêdeng bimîne. Gerek Qesede hênek nivîskarên Amerîkî ê dostê Kurda di Washington Post de, di New York Times de binivîsînin li dijî daxuyaniyê Tom Barak. Ev ne siyaseta Amerîka ye mamoste Hoşeng. Ava ne siyaseta Amerîka te benî dike hev Barak. Erê bes siyaseta Amerîka tê guhertin. Ma siyaseta Amerîka li cem ne mesela Quran e. Amerîkî esas istiqrar şer çênebe. Amerîkî dixwazin bi çi şeklî problemê navbera Qesedê û Ehmed Şerh çareser bibin ji bo Ehmed Şerh ji İsraîl re vala bi. Here tewqî bike li ser İsraîl. Niha ge Qesede were iqna kirin bi şertê Ehmed Şerh ê Dirzî jî sist dibin, Elewî jî sist dibin, kesek di Sûrî de namîne. Sûrî 100%. Dikeve bin koalîsyon îtîlafa Selefiya Cîhadî û Ixwan. Sibe Ehmed Şerh here tewqî bike, peymana aştiyê mor bike bi Îsraîlê re, wê kes nebêje Ehmed Şerh bi serê xwe bû. Wê bêjin Qesede jî di nav de bû, Mazlûm Ebdî jî di nav de bû, hemû kes hêzên siyasî di nav de. Amerîka dixwaze ev hemû tiştên hene ji bo amadekarî ku Ehmed el Şerh û Îsraîlî li hev bên û wê wan li hev bînin. Lê ji bo eger li wan li hev bînin dibê mafê Kurda were parastin yanî ma wilo ne em bibin qurbaniyê vê meselehanê ne heqê Xwedê yanî ne layîqî Qesedê ye ne layîqî Qesedê ye heqwase ked heqwase xwîn heqwase yanî hêvî heta niha em hêvî yanî bere nehêlin em poşman bibin ser van hêviyê hanê hêviyê te li ser Qesedê tune ye. Tu wekî çavdêrekî rojnamegerî û tu civata çê dike. Ev kesên şopînerê te niha sitlaekî çêk. Hêviyê wan bi Qesedê tune ye. Dibe ku hinek li dij bin jî. Dibe ku hinek li dij bin jî. Ev normal e. Bes ev kesên ku hêviyê wan li ser Qesedê heye, dibe Qesede qedrê vê hêviya hanê bigire û neşkîne. Baş, mamoste Hoşeng, niha rola birêz Mesûd el Barazanî û Başûrî Kurdistan û Encumena Niştimanî Kurd weqasî têkeliyê wan wexta gel îtîlafê de têkeliya wan ser asta cîhanê pir dewleta re hebû filan hebû. Niha hew kanin çi rolê bilîzin ge fişarekê li ser Ehmed el Şer'a çêkin û li ser em bibêjin li ser hewê li ser Thomas Barak ge wê bûsla xwe, taktîka xwe, uslûbê xwe, şêweyê îlacê wan ji bo qediya pirsgirêka Kurd li Sûrî yanî kanin çi bikin hev camêrê din yanî kanin çi rolê bilîzin? Niha ew daxuyaniyekî Kak Mesûd hebû di ser qenata Şems. Ew Elîne Kûzî jê pirs kir ku eger êrîşek, xetariyek li ser Kurdên Rojava çêbibe, hûn wek Kurdên Başûr û Pêşmerge hûn ê tevlî bibin yan na? Bersiva wî çi bû? Bidûn tereddud yan jî tiştekî bi wî wateya hanê yanî bidûn tereddud yanî û birêz Mesûd Barzanî Xwedê emrî wî ji Kurdên Rojava jî re dirêj bike, ji Kurdên Başûr jî re dirêj bike. Yanî têkoşerek û serokekî Kurda, mêrxasekî Kurda wisa heye wê Kurdên Rojava bi tenê nehêle di dema tengayiyê de. Hîna Kurd neketin, em hîna ew neketine tengayiyê, hîna em di firehiyê de ne, hîna em xurt in. Yê heta istiqbal nake, şanda wan istiqbal nake mamoste, pêşwaziyê li wan nake Ehmed Şera. Kî gotiye wan istiqbal nake, ma bi kî rûniştin ma? Na na şanda ê mebestê min ew şanda gatî damezrandin ji her di aliya. Ji enekese û ji hewê ji rêveberiya xweser û mesed ew şanda hevbeş çê Ê bere daxuyanî derxînin, bere bikin mijarekî ji yanî mijara raya giştî ya Kurd, mijara cîhanî nûva me şandeyekî çêkiriye û em dixwazin em herin, çima bêdeng in yanî. Yanî ne tiştekî me re jê fedî bike, em dixwazin herin, em dixwazin çareserî bikin, vê mesela hanê çareser bikin, em dixwazin biaxivin. Bi Şamê re, bi Ehmed Şere, Ehmed Şere li me guhdar nake. Bes heta biner. Ême yanî heta ya ana ev şandeya Foza Liyûs. Yanî ma bi giştî serê 80% daxwazin peymana Qamişlo bû. Belê. Baş e. Şandeyên Qesedê jî, Qesede dikare vê rola hanê bilîze. Di dema ku here bi diyalogê re bi Ehmed Şerh re bike, dikare di nav re hinek kesên enekesê jî derbas bike ku tê de hazir bibin. Dikare vê rola hanê bilîze. Yanî çareserî ji vê mesela hanê re heye. Niha ez hîna em neketin wê qonaxa metirsiya mezin ku em bikin hewar hewar. Kurd niha rewşa wan baş. Hîna dikarin baştir bikin, rewşa xwe xurtir bikin. Ro ez bêm qey Kak Mesûd jî wê teqsîrî nekir ser asta dostê wanî. Di nava dinyayê de dibê yanî bê ku em jê re bêjin, bê ku em jê bixwazin, ez bawer im wê di warê têkiliyên derve de piçekî liv û tevgerekî Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistana Federe a Başûr piştgirî ji bo Rojavayê Kurdistanê wê hebe. Ez te spas dikim mamosta pirsa dawê kek Luqman Sîdo dike dibê lakin ضغوط أمريكا قد تجعل قسد تتنازل عن كثير من أشياء وأمريكا في النهاية دبي تنتظر إلى مصالحها دبي إذا أمريكا تخلت عن قسد أو أو اتهام كر بالإرهاب. Na wan اتهام bike na na wan nikare اتهام bike بالإرهاب. Amerîka mustehîl e. Nikar wan اتهام bike بالإرهاب ji ber ku tu silûkekî îrhabî nekirî û şerê îrhabê dike û Amerîka xwasa sal dama wan dike yanî nikar wan اتهام bike ne tenê wilo. Ez dibêm qey min di vîdeokî jî di behs kir ku sibe Amerîka piştgiriya xwe ji Qesedê qut bike bere qut bike. Ma ev 13 sal Qesed çi dike? 13 sal heqwasa perê petrolê û gazê bi ku diçû? Ev sîlah bi ku diçû? Heqwasa perwerde 13 sal 13 sal te artêşekî ava kiriye Ahmed Şerih hîna 6 mehê wî çêbiye. Yani sibe ku hêza Kurda heye me tiştê ku mere karê xwe bispêre. Mere wilo xwe netirsîne ku walla nizanim Amerîka yani Amerîka xwe ji Qesedê qut bike wê rabe yani firokê xwe F-16 û F-35 têxe xizmeta Ahmed Şerih ji kîlo tune ye. Ya şerekî jî çêbibe û Amerîka wê nehêle. Şerekî di navbera Şamê û Qesedê de çêbibe. Amerîka hewl dide çareseriya ji bo şerê Ukrayna bibîne di navbera Rûs û Ukrayna de wê bihêle di navbera Şamê û Qesedê de. Eger hat û qewimî wê li kêleka Ehmed Şerih nesekine û gisekinî jî Amerîka gisekinî û ev yanî ji mustehîlat heye ku bisekine. Dîsa hêza Kurda heye. Kurd wilo rehet rehet xwe teslîm nekin. Berî ev îhtîmalê ku yek ji sedî yek ji hezarî ku Amerîka li kêleka Ehmed Şerih bisekine. Nama Amerîka destê xwe ji Qesedê nema ew sed milyonê ku nizanim her sal dehm didan Qesedê inhiyar çêbibe. Ma ava Kurdistana Federe ji kengî de mîzanî qut kiriye. Kurdistan hilweşiya. Ke yani sistem xerab bû na çikî wilo tu neyê. Mere xwe netirsîne. Mamosta pirsa gazî jî balkêş heye ew kek Dilovan Çeto dibê hel te'teqid mamosta Hoşeng ji te re dibêje enne tasrîhat Tomak Barak bil الأخيرة توماك باراك الأخيرة يمكن الأخذ بها محمل الجد أم مجرد تصريحات لإرضاء أحمد الشرع سيما وأن البنتاغون خصص 130 مليون دولار في ميزانية 2026 لقسد بمعنى يمكن للإدارة الأمريكية بسهولة تفنيد تصريحات باراك. لا يعني أنا الإدارة الأمريكية بمنتهى السهولة ذكرت تمويل يجيب ساكنين. ذكرت تمويل يجيب ساكنين. مثلا سبيدز آخذم. يعني ez hêvî dikim ev pirsên ku werin bi şekil min guhdar bikin yani ez Kurdî diaxivim yani ev bersivê van pirsê hanê min da. Yani min behsa Tom Barak, Thomas Barak kir û daxuyanî wî çawa dixwaze Tirka razî bike, Amerîkiya razî bike, Ehmed Şerih razî bike ji bo ku mesela Qesede zû zû çareser bibe û İsraîl ewlewî ji wan re ji Tom Barak İsraîl e. İsraîl û Lübnan, Sûrî û İsraîl ev mesela hanê ev girêka hanê çareser bibe. Ez qey min şirove kir. Mehmel el-Cid çi yani? Yani Mehmel el-Cid min niha got eger Amerîkî têkiliyê xwe jî ji Qesedê qut bikin ma wê Qesed xelas yani niyar bû. Nan û ava Qesedê ser Amerîkayê hexwaz sal 13-12 sal Qesedê ev çi dike? Yani qey bingehek hey yani di warê hanê de bingehekî eskerî, bingehekî cemawerî, bingehekî hema em ê wilo qey Qesedê wilo bihêlin. Em ê wilo wan bihêlin û Amerîkî her Ehmed Şerih bi ser Qesedê de here û yani Kurdên li diasporayê bigire, Kurdê Bakur, Kurdê Başûr em ê wilo Qesedê wekî qurtek av ji Ehmed Şerih re bihêlin. Eger Amerîkî têkiliyê xwe qut kirin. Piştgiriya xwe qut kirin yanî çi? Mamosta Hussein bibûre min got pirs hên tê here ez dixwazî yani program dawî lê mecale te çend deqa din camê. Bes wala saet û nîvê me saeta me tije nebû. Belê bûye saetek û 10 deqe. Bes kek Rodî Kurdî bi rastî çend telîq nivîsandine xwe aciz kire dibê ji bo çi hûn telîqa min naxwîn. Kek Rodî dibêje mamosta Huşeng hel tuewil ala 80% min el qeyd usul el arabiye an ey quwe teteheddes. Ê xelas bersiva xwe daye ez ê çi jê re çi jê re bêjim? Ez ê çi jê re bêjim yanî ez neewilînim ana la uewil ez jê re bi erebî binivîsê bêjim ya bi kurdî? Ya bi kurdî bêje bi kurdî. Yanî ti carî min xwe nespartî serê 80%. Yanî ana tu ji qesedê nerazî ye ji qesedê nerazî me. 1500 rexnê min ji li ser qesedê yani û jê te bêtir. Bes na rewşekî wilo heye. Demekî wilo heye û ev erebên ku niha di nava qesedê de ne serê 80 ne, sedî 70 ne, sedî 90 in, sedî nizanim çi ne, ev mijarekî din e. Niha tiştek nav destê me de heye em heta ji me bê em karibin biparêzin. Baş wê neparêz, la tuewil, tê li ser çi biewilîne? Kak Rodî, kala ji mir bêj, çi li cem te heye alternatîvê din çi heye? Tune. Tiştek din cem te heye. Kekê Brahîm kala tu bêj. Xwedê na yani bedîl heye. Hêviyê me maya quweta hêza eskerî di nav destê Kurdê me Rojava de hewa yani hêviya me li ser wan. Erê erê yani جيش من بده على أي قوة تتحدث على أي قوة تعول خيو أنا أعول على هذه القوة أنت لا تعول خلاص مو شو قد يجب Ez te spas dikim dawiyê programê saeta te xweş. Temaşevan hêja yani mamoste bi rastî ev dike belkî hûn dereng dike ketine programê ji ber vê yekê hûn pesna dikin berê bi rastî destpêkê de xweşik mamoste axivî ser halekê ser her xalekê xweşik yani li ser rawestî. Keke Abdurrahman Kelo bi xêratina te dikim. Mamoste li dawiyê programê tu dixwazî namakê bibêjî çend gotina dijî Tiştê ku min got ew e dîsa ez ne nexwazim dubare bikim yani. Çirûskekî me yê hêviyê heye. Ne tiştekî wilo yanî em hewl bidin biparêzin em pif nedêne yanî ew venemirînin yanî vê ewahanê. Ez niha wilo dibînim yanî ku hêzên derdora me pir bûne. Tirk in, Amerîkî ji xwe tacir in, yanî ca xwe difiroşin ji bo para û nizanim yani ava Ahmed Şerع ji lîsta terorê rakirin. Tiştekî di nav destê me de heye em çawa bikin yanî ez mecbûrim niha kêmanî û şaştî û ceraimê Mazlûm Ebdî û Bahoz Erdal û Fozal Yusuf û İlham Ahmed biqurtînim. Ji ber ku tişt ne di meydanê de em mecbûrin ma qey wilo ene kese piştî qasa hevalê wan hatin kuştin, hatin bîroyê wan hatin revandin, hatin girtin. Ma qey wilo ji dil ji mecbûrî ji bo yekîtiya Kurda me re dikare pêl xwe bike ji bo û ev qesede hanê tiştê ku heye em piçekî biparêzin piştgiriyê bidin wan. Ana roj tune, roj tune apoçî êrîşî min nakin. Roj tune dev navêjin namûsa me. Roj tune gotin ji diya min, ji xwişka min, ji jina min, ji keça min nadin. Ez rabim çi bikim? Ez jî rabim wilo êrîşî qesedê bikim û ez û ja gezbicek rexne li qesedê dikim ê bêj a bû Erdoganî bû nizanim hevalê Ehmed Şerع û dixwaze Ereba razî bike û ji van gotin motinê hanê. Em ji vê çerçeveya hanê derkevin. Li gorî me hêzekî heye em dikarin li ser ava bikin. Biraderê me yê qesedê jî li gorî vê hêviya hanê bin. Ene kese jî li gorî vê hêviya hanê bin. Hêviyên Kurda pir in, êşên Kurda pir in, birînên Kurda pir in, zêde nekin. Hêviyên Kurda zêde bikin. Banga me ev e, daxwaza me ev e. Ji tecrübeya ana min li ser sefha xwe nebisan çîroka muqarene. Ne ku ez Kak Mesûd bi Mazlûm Ebdê muqarene dikim. Ez dibêjim Mazlûm Ebdê îdî dem hatiye ku ji tecrübeya Kak Mesûd feyde bigire. Emrê xwe de apo de û îbadeta apo qedan. Mazlûm Ebdê heval Şahîn Çêlo. Emrê xwe qedan. Apo hûn dibînin di çi halî de ye. Dem hatiye îdî xelas rûpela apo deynin alîkî tecrîbak nacih serketî heye. Navê wê Kurdistana Iraqê. Em ji vê tecrîba hanê sûde wergirin. Min ji ber vê muqarene kir ku Kak Mesûd li hemberî Paul Bremer rabû. General Mazlûm Evdî dikare parsiyê xwe nede erdê li hemberî daxuyaniyê Tom Barak. General Mazlûm Ebdî wê bimîne, wê Tom Barak siktir bibe, wê biçe. Wek çawa Paul Bremer çû, wê Tom Barak jî biçe. Kurdên Rojava wê bimînin, doza Kurd wê bimîne. Tiştê di nav destê me de heye, em jê nerazî ne, bes em mecbûr in biparêzin. Ev. Spas mamoste ewa kek Ebdella dibêje gerek heleqa gadin hûn çêkin dibê ev heleqa biçûk bû dibê zû derbas bû çû dibê heleqa gadin mamoste mamoste re çêkin. Em ê piştî demek din dîsa li te vegerin mamoste wek tê xuyan kirin milet dixwaze yanî heleqa gadin jî em çêkin te re pêşerojê de. Baş e em mutefiq in demek din em te vegerin. Baş e spas dikim serkeftinê bo te dixwazim xêr û xweşiyê de mînî. Ge te program mamoste bibira ge te program te muracaa kim ge pirsin hebin ge dikanî bi nivîskî ji wan re bişînî bersivê wan yanî ge bê te fîha cewab nekiribe. Ez te spas. Xwedê yanî qusûrê nekir tiştê ku min got evê ku pirsên kirin min bersiva dikarin li program vegerin. Tamam. Li axaftinê vegerin û pirsê xwe têd bibînin. Ez bawer im ê pirsê xwe têd bibînin. Saet xweş kek Hoşeng xêr û xweşiyê de mînî. Silav û rêz. Şewa te bîne xweş.